Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Temaşevanên hêja hûn tev bi xêr hatin, serçavar hatin. Di sohbetên Îdê de em li pêşberî we ne. Îro mêvanê me Molla Recai Güler Seyda Recai Güler bi me re ye înşallah. Endamê Îttihadul Ulema Seyda bi xêr hatin, serçavar hatin înşallah. Xêra Xwedê li Xwedê ji we re. Çawa ne hûn baş in înşallah. Elhamdulillah hûn baş in înşallah. Elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Eyda we jî pîroz û mibarek be. A we û temamê alema Îslamê tev de mibarek be înşallah. Xwedê ji we razî be înşallah. Di sohbetên Îdê de îro înşallah em ê xeber din çend heborê sualê me jî hene înşallah. Em bi destpêkê de em bi Îdê dest pê bikin. Hûn di Îdê de çi dikin? Îbadetê Îdê çawa ne? Qurban mesela meselek muhîm e Seyda. Genel werê hûn dest pê bikin kerem bikin inşallah. Di serî de Bismillah, Elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Eyda temamê alema İslamê mübarek be. Îro yanî wextekî wiha yî ku em tê de ne alema İslamê ji çarawêrî xwe de ji teref însanê xwedênenas ve hem ji cîhet exlaqî û hem ji cîhet eskerî di bin îşxalê de ne. Zulm li gelek ciyê alema îslamê li mislimana tê kirin, xwîna wan tê rijandin, malê wan tên talankirin. Ha bi tevlî vêha vêya jî Xweda Azze we Celle hinek roj ji me re tayin kirine di van roja de ji bo ku însanê misliman hinkî kêf û şahiyê bikin. Bi şeklê ku Xweda Azze we Celle ji me re musade kiriye, ji me re bellî kirî û Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî di nav sehabiyê xwe de bi çi şeklî kêfa eydê dîtîse, kirîse, ji me re jî lazim e ku em bi wî şeklî vê eydê ji xwe re bigirin. Wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Mekkê hîcretî Medînê dike, lê dinere ku ehlê Medînê di nav salê de du roja ji xwe re eyd gerandine. Ji di van roja de ji xwe re kêf û şahiyê dikin, derdikevin çolê, belkî di nav aqrobayê xwe de bi şeklê ku belkî Îslamê misaade nekirî, ne bi şeklê ku Xweda û Resûlê Xweda jê razî ye, ji xwe re kêf û şahiyê dikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam piştî ku van roja dibîne, Xweda azze we celle ji wan re du eydê ku dikeve dewsa van her du eydê cahîliyê ji wan re tayin dike. Û Pêxember aleyhîsselatu wesselam jî çawa ku ji me re dibêje, dibê Xweda azze we celle di şûna wan eydê cahîliyê de du heb eydê ku layiqî însanê misliman e ji me re bellî kirî di van roja de însan kêf û şahiyê dikin. Ev yek eyda Remezanê, eyda fitra em jê re dibêjin û a dudwa jî eyda a qurbanê ku em jê re dibêjin veya eyda mezin, hinek jî di ereba di nav ereba de jî jê re dibêjin Eydul Adha, eyda ku qurban tê de tên serjêkirin, xwîn tê rijandin. Hayja di nav van roja de Xweda Azze we Celle xisûsen ji ber ku em di Eyda Qurbanê de ne, Xweda Azze we Celle di ayetî kerîmê de wextê ku behsa vê rojê dike ji me re dibêje dibê liyeşhedû menafî'a lehum ve yezkuru ismellahî fî eyyamîn me'lûmatin ala ma rezeqehum min behîmetil en'am. Yanî Xweda Azze we Celle van roja ji me re belî kirî ji bo ku em di van roja de Xweda Azze we Celle zikir bikin lewra tebrîk tekbîrê eydê hene tebrîkê tekbîrê ê teşrîqê ku em jê re dibêjin di van roja de em Xweda Azze we Celle tekbîr dikin em Xweda Azze we Celle bi bîra xwe tînin em tehlîla tînin em tesbîha dikin em Xweda Azze we Celle di van roja de zikir dikin Aslında yanî Veya jî em jê fehm dikin ku rojê kêf û şahiya însanê misliman dahî bi wê kêf û şahiya xwe jî xwe pê nêzî Xweda Azze we Celle dike. Ji xwe we çawa ku behsa qurbanê jî kir we got qurban jî heye, qurban kelîma wê nêzbûna Xweda Azze we Celle ye. Yanî ji qurbetê tê. Qurbet jî nêzbûn e. Qurban bi mana ku bi serjêkirina wê qurbanê însan Xwe nêzî Xweda Azze we Celle bike. Çawa ku di ayetî kerîmê de Xweda Azze we Celle wextê ku behsa serjêkirina wan qurbanê ku ji bo Xweda Azze we Celle tên şerjêkirin behsa wê dike, yanî haşa Xweda Azze we Celle ne di heyra ku wê xwîna were rijandin ya jî wî goştê ku were jê belakirin ya jî jê bibe. Xweda Azze we Celle dibê len yenalallaha luhumuha wela dimauha welakin yenaluhu tteqwa minkum. Yanî wan qurbanê ku hûn ser jê dikin ne xwîna wê û ne jî goştê wê digihêje Xweda Azze we Celle. Tiştê ku digihêje Xweda Azze we Celle ew samîmiyeta di dilê we de, ew teqwaya we digihêje Xweda Azze we Celle. Ha ji vêya jî em fehm dikin ku di van roja de, van rojê mibarek ku Xweda Azze we Celle ji me re belî kiriye, em qurbanê xwe ser jê dikin, bi van qurbana em samîmiyeta xwe ya li qarşî Xweda Azze we Celle îfade dikin. Çawa ku hûn zanin qurban ji mîsala Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ji me re mîras mayî, ji heyata wî ji me re mîras mayî. Mîsalkî meselekî vê vê qurbanê heye ku çawa wextê ku ji Xweda Azze we Celle ewlad xwest got ya Rabbî eger tu ewladkî bide min ez ê di riya te de bikim qurban. Xweda Azze we Celle Hezretî Îsmaîl aleyhîsselam kir nesîbê wî û jê re ewladkî wek Hezretî Îsmaîl çêbû. Xweda Azze we Celle çawa ku di ayetî kerîmê de car de ji me re dibêje, Dibê felemma belagha ma'ahu s-sa'ye qale ya buneyye innî era fil menamî ennî ezbehuke fenzur maza tera. Yanî got ey lawê min, berxê min. Yanî min di xew de dî xewnê pêxembera xewnê sadiq bûn. Min dît ku yanî piştî ku artiq Hezretî Îsmaîl mezin bûbû min di xewna xwe de dît ku ez te şer min te ser jê dikir. Serê te jê dikir ey Îsmaîl. Ka tu dibêjî çi ji vî îşî re? Hezretî Îsmaîl însankî zana bû, însankî baqil bû, zanîbû bavê wî dibêje çi. Zanîbû xewnê pêxembera ne xewnê we rê basît in siradan in. Zanîbû ku di ser vêya re dixwaze mesajkî bide wî wele min sozkî dayî Xweda Azze we Celle û gerek ez te şer jê bikim. Ha di ser wê re îcarê Xweda Azze we Celle li samîmiyeta Hezretî Îbrahîm nerî, lê nerî ku Hezretî Îbrahîm di wê soza xwe de cîddî ye, ew ê vî îşî bike. Di dewsa Hezretî Îsmaîl de jê re heywan kişand û wê heywanê di dewsa Hezretî Îsmaîl de hat jêkirin û ji wê rojê de ji Hezretî Îbrahîm ji me re mîraskî mayî qurban. Belê, belê selam. Rojê pir muhîm in. Yanî hem kêf û xweşî tê de ye, hem jî îbadet tê de ne, zikir tê de ye, teslîmiyet, îtaat tê de ye. Rojnî pir muhîm in. Selam. Em behsa îbadeta hecê jî bikin hebkî. Bi milyona Müslüman tên ba hev û wek rojek ji mahşerê be yanî wê wêya me rol wir dibîne. Tebî Îbadeta hecê jî pir muhîm e Seydam. Kerem kin di derheqê wê de jî em. Di derheqê wê de di sûretê Alî Îmran de gelek ayeta de Xweda Azze we Celle behsa hecê dike. Ancax di vê dirê de serîh Xweda Azze we Celle dibê Welillahî alennâsî hiccul beytî men îsteta'a îleyhî sebîla. Yanî heqkî Xweda Azze we Celle heye li ser însana ku însan ew însanê ku karibe here hecê berê xwe bide her berê xwe bide hecê û her hec bike. Hecê bike. Ev ya heqkî ku Xweda Azze we Celle li ser însana girêdayî li ser xisûsen ser însanê Misliman yanî heqkî xwe tayîn kiriye. Ha îja wextê ku em li hecê dinerin heqîqeten di hecê de gelek fêda ummetê belkî tê de heye. Îbadî boyîtî li boyîta wê ya îbadî li hêlkî. Yanî di wê dirê de em derin Mînayê, em derin Recma Şeytan, em derin li Erefatê xwe bi Xweda Azze we Celle didin efûkirin, em tên li dora Kabê tewafê dikin, di navbêna Sefa û Merwê de em se'yê dikin. Evana tev îbadet in, vana tev mîrasa pêxembera yî ji me re maye. Û îro em jî elhemdulîllah ê ku karibin quweta wan bigire û bedena wan saxlem be, Li ser wan ferz e, yanî ji cîhet maddî jî eger quweta wî li cî be, li ser wî ferz e ku her hecê bike. Evana giştûk ji hê ji cîhet îbadî ve zaten mesûliyeta temamê mislimana ye ku vê îbadetê bi cî bîne û elhemdulîllah rojê bi milyona yanî salê bi milyona însan her sal di vê mewsimê de berê xwe didin Hîcazê û derin li wê dirê heca xwe dikin. Ema ji cîhetkî dinê ve jî ji bo Misliman fêda Mislimana jî heqîqeten di hecê de gelek fêde henin. Gelek hîkmet henin. Yanî îctîmaa Mislimana salê carkî adeta li wê dirê çêdibe. Civînkî Mislimana li wê dirê çêdibe. Misliman bi temamê zimanê xwe, bi temamê rengê xwe, bi temamê irqê xwe li wê dirê top dibin, dicivin ser hev, li wê dirê bi hevdû re adeta wek toplantîkî civînkî çêdikin. Îro belkî yanî tiştê ku en bêtir îhtiyacîya însanê Misliman ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê heyî yekîtî ye. Müslüman salê carkî li wê dirê yekîtiya xwe îfade dikin tînin ziman. Bi yanî ji cîhet emelî ve wextê ku tên cem hevdû bi hevdû re giş bi hev re bi temamê rengê xwe bi temamê zimanê xwe bi temamê urfê xwe her tiştê xwe davêjin cîkî cilkî spî li xwe dikin du perçe qumaş davêjin ser pişta xwe û li dor xwe dilefînin û li dor Beytullahê giş bi hevdû re dizîvirin. Tev bi hevdû re derin li Erefatê disekinin û ji Xweda Azze we Celle re dua dikin. Veya ne tiştek biçûk e ne Yani yani bi milyona însan ji çar terefê dünyayê Müslüman tên cem hevdû li wê dirê. Ha eger temamê ummetê bi mana ku îro îhtiyaciya ummetê bi yekîtiyê heye li wê dirê civandin çêbiba wê civînê biba sebebê ku ummet bibi yek temam di hevdû de biheliyana. Yanî ji temamê wan rengê xwe, ji temamê wan zengîniyê xwe, ji temamê wan zimanê xwe xwe vala bikirana û Îslam tenê ji wan re biba xaye û ji bo wê li dor Beytullahê biciviyana, li dor li Erefatê biciviyana û li wê dirê bi şeklê ku em tev yek in çawa ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ummeta xwe tarîf dike. Belê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku ummeta xwe tarîf dike dibê Meselu ummetî kemeselil cesedil wahid Mîsala ummeta min mîsala cesedkî bi tenê ye. Îze şteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bisseherî welhuma Wextê ji wî cesedî tek azakî êşî û êş û elemê bikişîne temamê wê bedenê ta digire dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ha ji wî cîhetî ve jî heqîqeten hec ji me re nîmetkî pir mezin e. Li kêrê êş û kul û derdê mislimana heyse li Beytullahê wextê ku bihata ziman, misliman li wê dirê wextê ku civyan derd û kulê xwe ji hevdû re bigotana û li çareserîkî bigeriyana ji bo ku ummetê ji bin vê zilletê xelas bikin, ji bo derd û kulê xwe hal bikin li wê dirê bihatana cem hevdû biciviyana muheqeq ê vî tiştî dikin henin. Muheqeq ê ku bi vî derdî yanî dişewitin henin. A çiqas ew ya belkî tiştê ku hêviya me jê re heye ne bi wê mîqdarê ye. Ema îro tiştê ku li ser ummetê lazim e ev ê hecê bi ku wek firsetkî di wê dirê de wextê ku civîn çêbûn rehber û rêzanê ummetê li wê dirê top bibana bihatana cem hevdû Hezretî Umer bi vê şeklî dikir heca xwe. Wextê ku dihat hecê ji çarawêrî alema Îslamê wextê ku dihatin li hecê diciviyan Hezretî Umer ji temamê yanî wan însanê ku dihatin hecê yek bi yek wan digirtin, li halê wan dipirsî digot gelo di nav we de çi derd û kul hene, çiqas kêmanî hene, kîja pirsgirêk heye em çawa wê pirsgirêkê çareser bikin. Li ser wê dişoxilî Hezretî Umer. Heqîqeten em li heyata Hezretî Umer dinerin û bi çi şeklî hecê wek firsetkî gerandiye, îro misliman hew li wê mîsala Hezretî Umer tenê binerin, û bi çi şeklî hecê kirî firset ji bo selahiyeta ummetê, ji bo yanî wan kêmaniyê ku di nav ummetê de ne ji bo kêm bike wan kêmaniya ji ortê rake çawa şoxilî eger em îro hew guh bidin wan mîsalê Hezretî Umer ew ê ji me re bes be. Ne tenê îbadî yanî di nav Ummetê de çiqas problem hebin ji bo wê civînek jî gerek me re hesab bikîn. Aynen. Ne wisa selam. Me jî di wê de behs kir. Xwedê ji we razî be înşallah. Em behsa îdê dikin û em piştre dibêjin ya ax ew îdê kevin yani îdê derbas bûne çûne yani em vêya di her îdî de dibêjin ji xwe re. Çima em dibêjin? Çi degîş bûye yanî çi? Yanî belkî li gunda veya li hinek qezaya elhamdulillah hin wek hinek urfê ku ji berê de ji me re mîras manin elhamdulillah li gelek ciya di hinek ciya wana dewam dikin. Ema xisûsen vê gotinê li kêrê tê gotin li van bajarê mezin li metropola van ciyê ku avayiyê pir mezin bînayî ketinê û cîran cîran nas nake. Cîran nare li cîran napirse. Aqrobatî qut bûye. Li van ciya xisûsen yanî em lê dinerin birayê me yê ku di van bajarê ku metropol in, van bajarê ku ne serî û ne binî ye, di wan bajara de malesef yanî dan û stendina însana ku çûn û hatina wan, tevgera di nabêna wan de ji ber ku kêm bûye. Gotin kî Türka heye dibê gözlerden Iraq olun olan gönülden de Iraq olur. Yani ew kesê ku ji çava dûr bibe ew ê ji dila jî dûr jî dûr bibe. Ji dila jî wê dûr bibe. Ha îro maalesef em hatin ketin nav sîstemkî bi hawakî were her kes ketî derdê meîşeta xwe ez ê bi çi şeklî meîşeta xwe bi dest xim wer hatî halkî were serê sibê derdikeve êvarî bi zor vediger mala xwe. Wextê ku her li aqrobatiyê bipirse, li merivê xwe bipirse, li bi şev li civata rûnî di vê dirê de ji xwe re behsa hinek yanî wan meselê ku di navbêna wan de derbas bûyî bînin ziman. Yanî ji ber ku wê firsetê nemaye, ji ber ku însan ji hevdû dûr ketine, wext çiqas derbas dibî însan wextê ku van civîna çê nebin, wan civata çê nebin, neyên cem hevdû, li halê hevdû nepirsin, di eyda de jî ê bibe sebebê ku însan ji hevdû dûr bikeve û li hevdû napirsin. Yanî di eyda de em lê dinerin heqîqeten di gunda de, di hinek qezê me de elhemdulîllah hîn wek berê Serê sibê radibe li mêja sibê piştî ku ji camiyê vedigere, di li mêja eydê de dere li mêja eydê, ji li mêja eydê vedigere eyn wek sunneta Pêxember aleyhîselatu weselam bi çi şeklî se. Em li heyata Pêxember aleyhîselatu weselam binerin, Pêxember aleyhîselatu weselam jî bi vî şeklî dikir. Diçû musallahê, musalla cî ciyê çi bû? Ciyê ku li mêja eydê tê dihat kirin. Ji wê dirê wextê ku vedigeriya dihat li nav kuçê Medînê digeriya kîja mislimankî li kêrê bipirsiya eyda wî tebrîk dikir û li halê wî dipirsî. Îro di nav gund û qezayê me de jî elhemdulîllah hinek cî hene ew ê sunneta Pêxember aleyhîselatu weselam cî tê dikirin. Piştî ku ji camiyê vedigerin, ji limêja eydê vedigerin tên yek bi yek li cîranê xwe digerin. Elhemdulîllah wiya di nav me de hîn cî cê wê heyî yanî. Yanî em li ser navê xwe bêjin di qeza me de ê ku li cîrana negerin pir kêm in. Li cîranê xwe digerin, li di nav qezê de kê kîjan însanê naz, kîjan însanê ku belkî wî naz nekidayî. Di kuçeyê di wextê ku leqayî wî tê, wî dibîne, li halê wî dipirse, eyda wî tebrîk dike. Şekirkî di bêrîka wî de hebe derxwe wê şekirê teqdîmî wî însanê ku muxatabê wî ye. Yanî em ne di heyra wî şekirî de ne, bi wî şekirî belkî muhebbetî di navbêna mislimana de çêdibe. Ha îcarê di van bajarê ku em dibêjin xweziya xwe bi wan eydê berê tînin, birayê me yê ku di wan bajara de ne, tewsiya me ye ku ji wan re bira herin li deriya xin. Wellahîn hinek yextiyar hene hesreta wan e ku deriyê wan lê keve. Hesreta wan e ku gênckî were li halê wan bipirse. Çunkî em hatine halkî were daha ewlad li dê û bavê xwe napirse. Yextiyar dibe di hundirê wê malê de dimire belkî carna hinek însan di wê malê de dimirin dahî însan bi wan nahesin çend rojan. Ha xisûsen di van rojê mibarek de, di van rojê ku kêf û şahî gerek di navêna mislimana de bela bibe, welew kî kes neyê li deriyê min nexe jî ez ê herim li derî xim. Car sala ewil ez herim li derî xim belkî li xerîba wî here. Ew ê bêje ev çi bû viya ji ku derket? Dibêjin jî yanî hinek hevalê me dibêjin, hinek birayê me yê misliman dibêjin divê em derin li deriya dixin wextê ku derî vedikin wek bêje yanî tu ji ku derket. Bira bi wî çavî li me binerin. Sala duduya, sala siya ji fedya bijî ew ê werî ji te bipirse. Û bi wî şeklî ancax muhebbet di navbêna mislimana de çêbibe. We behsa muhebbeta mislimana kir Selam. Lê belê Em zaf degîş bûne. Tehammula mero jî ne wek berê ye. Yani li ser meselê biçûk jî mero karê dilê hevdû bihêle û mero ji hev dixeyîde. Eyd jî ji bo li hevhatinê aslında firsetek mezin e. Di vê awayê de hûn ê çi bêjin? Ji xwe ji Misliman belê yanî zaten ji Misliman re Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ji zêdeyî sê roja Xeyda ku mere bi birakî xwe yê misliman re bixeyd wê xeydê zêdeyî sê roja heram e. Belê. Em misliman in. Li gor emr û nehiyê Xweda Azze we Celle gerek em hereket bikin. Hele hele di van rojê kêf û şahiyê de car de belkî ji selefê me ji me re mîras maye eger li gundkî li qezakî Însana zanîba bav û ewladkî veya du heb heval, du heb cîran ji hevdu xeydan in, di rojê eyda ji xwe re wek firsetkî didîtin, ew ê ê biçûk biçûya ê destê ê mezin maçî kira, ew ê ê mezin jî wî bebexşandaya, wê destê xwe di serê wî bidaya, wî serê wî maçî kiraya, ew ê bi wî şeklî li hevdu bihatana. Ema maalesef îro ji ber ku em ji dînê xwe dûr ketine. Em ji exlaqê selefê xwe dûr ketine. Yanî wî exlaqê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam di nav sehabiya de tesîs kir, wextê ku xeyd diket nabêna sehabiya, sehabiya bi çi şeklî li hevdû dianî, me mîsala wê baş fehm bikiraya, îro me yê van eyda car de eyn wek berê, wek firsetkî bidî ta me yê li hevdû bipirsiyaya. Belê. Ha îro li ser xorta, li ser qîza lazim e ku wextê ku eyd hat, eger xeydanî, xeydantîkî di nabêna wî û mezinê wî de heye ya jî di nabêna wî û hevalê wî de heye, ê ewilî gava ewilî bavê ji mukafata mezin jî ew ê bistîne ji Xweda Azze we Celle. Bi vî çavî ger em lê binerin. İnşallah. Ha wextê ku însanê ku ji hevdû xeydan in, welew kî ew li hevdû nehatin jî, eger haya me jê hebise, em herin teklîfa ku li hev hatinê li wan bikin. Em wan di eyda de bînin cem hevdû. Îro îhtiyaciya ummetê çawa yanî ferd ferd, grûp grûp, millet millet îhtiyacî pê heyî ku tevger di nabêna wan de her were, bîreysel jî di nabêna du şexsa de jî gerek wê wê muhebbetê çêbe, wê xeydê ji ortê rabe. Lewra wextê ku ferd li hevdû hatin, ferd wê xeydê ji nabêna xwe rakir, ew ê li hevhatinê wê hêdî hêdî pey der pey di nav ummetê de bela bibe, belkî bibe sebebê yekîtiya ummetê. Du heb însanê ji ku ji hevdû xeydan bin gerek zanibin ku wê xeyda wan belkî dibe îro dibe sebebê ku ummet ji hevdû dûr ketiye. Ha îja roja ku em me hevdû bexşand, me em di hevdû de bihurîn, me wan kêmaniyê birayê xwe yê misliman di çavê xwe de biçûk kir û me mislimana bi tevlî yanî birayê xwe yê misliman bi tevî kêmaniyê wan me wan qebûl kir, a wê çaxê ew ê Xweda Azze we Celle jî nusretê ji ummetê re bişîne belkî ji îro wê zilleta ku ummet tê de ye wê wan di nav ji bin wê zilletê xelas bike bi bar izzeta Îslamê ve. Belê. A bi vî çavî gerek em li van eyda binerin, wextê ku kêmanîkî me, birakî me dî hebû jî em wê kêmaniyê nebînin, em çavê xwe ji wê kêmaniyê re bigirin. Di eleyhê me de dibe ku hatibe peyvandin, xîbeta me hatibe kirin veya dibe ku îftira jî li me re hatibe kirin. Dibe ku carna jê peyvê nexwe jî ji me re ji me re hatibe kirin. Însanê misliman li ser wî ew ku birayê xwe yê misliman bibexşîne, kêmaniyê wî biçûk bibîne û yanî Xweda Azze we Celle bi vî şeklî ji însanê misliman dixwaze. Belê. Ji bo îd bibe kêf û xweşî ev jî lazim e. Belê. Mesela. Belê. Xweda ji we razî be înşallah. Em her tim dibêjin îd hediyeyeke îlahî ye Seydam. Çima em wer dibêjin? Çima hediyeyeke îlahî ye? Kerem kin ser. Lewra em li her du eyda jî dinerin, di her du eyda de jî beriya eydê Mesela li ser limêj yanî eyda Remezanê em bêjin mehkî însan xwe didin îbadet. Yanî rojî digirin, bi wê rojiyê re dibetilin, terawîha dikin, bi wan terawîha dibetilin. Wan deh rojê dawiyê ji meha Remezanê belkî ê ku di îtîkafê derbas dikin xwe ji gelek tişta mehrûm digirin. Piştî van îbadetê ku ji Xweda Azze we Celle re tê kirin, Xweda Azze we Celle jî wek hediyekî dide însanê misliman û di wan roja de kêf û şahiyê dike. Ev ya kêfa ku li dinyayê ye. Kêfa li axîretê jî ew ayrî Xweda Azze we Celle muheqeq roja qiyametê ew însanê ku ji bo wî îbadet kirine ew Xweda Azze we Celle mukafata meztir bide wan. Li ser eyda qurbanê jî em binerin, Her çiqas em neçûne hecê jî, ema wextê ku em li hecê dinerin, wan însanê ku derin hecê, heqîqeten zehmetîkî mezin dikişînin. Ji cîhet maddî ve kulfetkî pir mezin e. Yanî perek tên serfkirin û ji bo herin wî îbadetî bikin. Ji cîhet bedenî ve îbadet nêwerê dikin ku însan heqîqeten tê de dibetile. Yanî umrekî basît wextê ku însan dere umrê dike, ê ku çûbû wan erda dîtibe, zanin ku zehmetiya wê çiqas e. Nigê mere şîşmiş dibe, dinepixi, yanî însan zehmetiyê dikişîne. Piştî van zehmetiya îja Xweda Azze we Celle wek hediyekî dide Mislimana û wek di serê gotina xwe de jî me got, di cahîliyê de Xweda yanî însanê li Medînê û li temamê dinyayê jî îro mesela bi navê Newrozê, bi navê tiştnê dinê hinek îda ji xwe re tayîn kirine. Îslam jî di dewsa wan îdê cahîlî de Îdê ku minasibî însanê misliman e, ê ku layiqî însanê misliman e, di wan roja de ku Xweda Azze we Celle bi bîra xwe bîne, di wan roja de hem kêf û şahiya xwe bike, di wê kêf û şahiyê de dahî ji xwe re sewaba qezenc bike, Xweda Azze we Celle her roj nê were wek firsetkî, wek hediyekî daye însanê misliman. Û ji van firseta, ji van nîmeta ji xwe re îstîfade dike. Belê. Ji bo wê hediyeyeke îlahî ye serî. Belê. Xwedê ji razî be. Zaf xweş îfade kir. Em hêdî hêdî jî tên dawiya bernameyê. Ez dixwazim gotinê wenê dawî jî li ser cografyaya Îslamê hûn bêjin. Yanî li ser Misilmana we destpêkê de got. Dîsa wan mesajê xwe em dixwazim hûn bidin em wer bernameyê bigirin. Yanî îro heqîqeten di serî de em Filistîn, Mescîdul Eqsa, Gazze û Sûriye û Yemen û temamê cografya Îslamê bi tevayî heqîqeten di zehmetîkî mezin de ne. Di van rojê ku îbadet pir pir li ba Xweda Azze we Celle bi qedr û qîmet in. Belê. Dua pir bi qedr û qîmet in, di van roja de em alema Îslamê ji bîr nekin. Înşallah. Em wan însanê ku di bin tade û eziyetê de ne, roj tune yî ku însanê Misliman li Mescîdul Eqsayê neyê şehîdkirin. Belê. Roj tune yî ku însanê Misliman li Yemenê ji birçîna nemirin, li Afrîqayê ji birçîna nemirin, ji tîna nemirin. Roj tune yî ku di ber serê me de yî li Sûriye însan li wê dirê talan nebin, xwîna wan neyê rijandin, namûsa wan payîmal nebin. Ha di van rojê ku wer zor û zehmet ummet di bin eziyet û otadê însanê xwedênenas, însanê zalim de dinalin, di van rojê ku yanî dua meqbûl li ba Xweda Azze we Celle, em ji wan însanê ku mezlûm in, wan birayê me yê ku di bin tade û eziyeta însanê xwedênenas de ye, em ji wan re di serî de dua bikin. Yanî her çiqas destê me negê ji wan jî, Duayê me ew ê bigê ji Xweda Azze we Celle. İnşallah. Û ummet îro mezlûm e. Yanî dua mezlûma li ba Xweda Azze we Celle meqbûl e. Xweda Azze we Celle dibêje dibê îtteqû da'wetel mezlûm dibê ji bedduaya mezlûma bitirsin. Lewra dibê leyse beyneha we beynellahi hicabun di navêna wan dua wan bedduaya de û Xweda Azze we Celle de tu perde tune ye. Îro em destê xwe vekin şara wêrî dinyayê re em dua bikin, însanê ku ketine nav heramî û xerabî em ji wan re dua bikin û van eydê ku yanî belkî em me karî û daha xweştir derbas bikiraya, îro hinek birayê me yê misliman nikarin belkî vê kêf û şahiyê bikin, bi tevlî wan tade û eziyeta jî dixwazin wê kêf û şahiyê bikin. Îja Xweda Azze we Celle van eyda bigerîne ji wan eydê ku yanî eydê me yê ku wê werin bigerîn ji wan eydê ku çawa pêxember û sehabiyê pêxember aleyhîsselatu wesselam bi izzet heyat kî meşandin di nav wê izzetê de wê kêf û şahiyê kirin Xweda Azze we Celle wan eyda bike nesîbê me. İnşallah, inşallah. Selam Xwedê ji we razî be inşallah tekrar eyda mimbarek be pîroz be. Ewa jî mimbarek be û temamê alema îslamê jî mimbarek be. Xwedê ji we razî be emanetê Xweda bin inşallah. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe hûn jî emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullah.